Eşq û azadiya Kurdistanê xeyal û daxwazên wî yên zaroktî bû. Ji bo pêkanîna wê yekê berê xwe da çiyayê Kurdistanê. Bi qehramantî, berxwedaniyeke bêhempa gihaşt asta herî bilind, asta şehadetê. Ew e şehîd bersiv bû. Dema wan xweş be guhdarên hêja û delal, guhdarên dengê Orkêşê Fêm. Em bi xelekeke nû ji bernameya Tîrêjên Azadiyê bi we re ne. Xeleka bernameya me ya îro li ser jiyana şehîd bersiv e. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav, Xoşnav Ehmed. Navê tevgerî, Bersiv. Navê bav, Hesen. Navê dayikê, Aîşa. Cih û dîroka ji dayikbûnê, Gundê Gundik, sala 1965 an. Dîroka tevlîbûnê, sala 1991 an. Cih û dîroka şehadetê, Botan, herêma Cûdî, sala 1993 an. Da ku em bêhtir li ser jiyana Şehîd Bersiv nas bikin, me serdana malbata wî ku li gundê Gundik dikeve kir. Li ser zaroktî û taybetmendiyên kesayeta Şehîd Bersiv, dayik û xwişka şehîd wiha ji kameraya Orkêşê FM re axivîn. Navê min Ayşe ye. Dayika şehîd. Şehîd Xoşnav. Navê xwe li wê de kê kiribû Bersiv. Ê bi Xwedê biçûkaniya wî na zarotî heya me xwedî kir wilo biçûkanî baş bû cira wî na heya ca mezin bû hino hino her bi her mezin bû diçû medresê û cira wî na xweş bû baş bû wilo zane bû bi aqil bû yanî me çi ji yer digo digo bela wek we be. Bavê îna nesekinî bû bavê îna zûka çû rehmetê. Ê ew mabû, ew mabû, birê wî nayê jê mestir jî mabû. Ew her du bi dû hev dû de bûn. Me digot yanî barê me ma ket ser stê we. Ma îşeta me hûn ê bikin ji me re. Hûn ê me xwedî bikin, hûn ê ji me re bişixulin. Xwedê mezin bû, baş bû, cira wî na xweş bû û dişixulî. Carkê got wela ez ê herim ez ê herim nav hevala. Ez herim nav hevala ya dê ez ê herim ez ê herim kar bikim. Min lawo tê here kû de tê kar bikê mine şer e tê şehîd bikevê. Va ev zarok li malê ne zarokê me heme stê we de ne. Hûn wana xwedî dikin hûn dieyişînin. Got na ya dê na tiştek tune Xwedê ji we jî çêke. Walla ez ê herim min şêrîn bûyim ev rê dayî ber xwe divê ez bidim ser vê riyê. Ev Xwedê diçû aliyê viyalî aliyê Tirbesipiyê Dêrikê wan dera. Li wê dekê dişixulî ser Tireksê bû û li wê dekê elimî nav wan a. Piştî xelas kir hat malê got ez nema dişixulim. Ez nema şixulim willa zê her. Lawo tê her kûdekê tê me bihêlê tê me tenê bihêlê çênabî yaxî çilo tê her got willa yadê zê her. Bi xwedê hat malê axirê çendakî ma dîsî çû perwerdê çû Libnanê nizabê çû ku êm ji min re nedigot. Xwedê fitrakê baş ma nizanim çend meha ma wilo hat malê. Hat malê eynê vara eydê bû. Em çûn tirbê me li vir doda. Em çûn ser mezel. Em çûn ser mezel Ez carkê hatim malê zaroka got wele yadê hevala hat xoşna bir û çû. Ha min got Xwedê çû. Ji xwe ji wê çaxê dê nema vegeriya. Ez çû nema vegeriya. Wilo me pirsî hevala wê çaxê bi rastî. Tirs hebû. Hikûmet hebû, eskerî hebû. Dizî di tiştê xwe dikirin. Heval dihatin vê de ba me, me bi dizîka ew hewlo di germê de, di nav erda re, di çolê re me ew digihandin heya doda. Me digot mexfer li doda heye û ji bo hevalê me neyên girtin, ji bo bisilimin. Nebê wela em çûn wê dekê bela hikûmet nizanibe. Leqa wî na bi me re cira wî na gelkê xweş bû. Dana wî û stendina wî na û wilo yadê wilo yadê cira wî na cira wî na gelkê xweş bû. Jêhatî bû. Jêhatî bû ebeden bi hevala re bi zaroka re bi wilo cana me digot tu mekruh î tu çima hev qasî me ez dej vê çikê naqerim ez dejê naqerim. Ez ê bidim dû ila ez bidim dû. Erê erê heval dihatin. Ji gava ji wexta bavê wî nadê ev ev şoreşger ev kurditî me wêna nas kir. Ca bavê wana cana bi şev diçû xerabkortê. Digotê here kûdekê vê şeva anê û peya weşaxê peya bûn jî wilo erebe gelkî seyare tune bûn. Golemê herin civîna me li wê dekê heye civîn. Ya min nizanîbû dizî dizî pevr dikirin zilama pevr digotin. Ê min digot ka civîn çi ye ka hûn dirin hûn çi jevr dibêjin hûn çi dikin. Digot ev karê me ye hûn hûn jê fêm nakin. Em zanin karê me ye em dirin dikin. Diçûn çend dikilo xwe didan hevdû hema hevdû digirtin diçûn. Rojê diçûn gundkî. Diçûn gundkî bi şev diçûn. Digot ji bo kes bi me nehis. Xwedê ev bû karê wana dikirin karê xwe dikirin ev şixulê wana. Karê mala xwe jî dikirin û ev şixul jî bi wan re bû dikirin. Heya em gihan vî wextî. Na eşter bê ez ne li malê bûm çû û hew min nema wî nadî. Carkê di cara kaxet dişandin. Sûretê xwe yek carkê di cara hevala anîn got hûn hûn bixwazin hûn bên cem min hûn karibin ez li aliyê Silopî wan dera me li wan dera yanî çûbû Tirkî got li Tirkî me e îcar Xwedê ez carkê çûm Tirkî jî û em lê geriyan me wîna nedît. Piştî qiyametkî heval nema heval carê dihatin cem me digot ka sûretî wî na. Em ê sûretî wî ji wer bînin em ê kamê me dida wa nema ew heval me vedigeriya. Nema dihatin. Xwedê wilo hino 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 ew jî ji me qut bûn. Nema hatin. Rewkê min ji birê wî nar got. Min got welleh ev tiştek tê heyî. Welleh şehîd neketaya bersiv. Wê ille ilmê wî na, kaxetik wî na, wê ille dengek ji me re bihataya. Ev heval nema tişkî ji me re dibêjin, nema ji me re tînin. Ev ille tiştek tê heyî. Rokê birê wî na hat vê de malê birê wî mezin. Ê mezin herî mezin celta lê xist çû rehmetê. Goya dê wele ez ê ji te tişkî bêjim tu aciz nabê. Got naya be wele ez aciz nabim. Got Xwedê ya dê Xoşnav şehîd ketî. Gava wilo ji min got goya ew ji we xelkê hema. Got ew ji we kevalê xwe beraqe. Mêvan hatin xelk ahlê me heme hatin bi hewiya. Ew jî wek hevalê xwe heme wek xelkî. Wala min got elhamdulillah serê me hildayî û di ber tişkî qenc elhamdulillah şehîd ketî. Ew jî wek hevalê xwe heme. Min got mexne ji dayika gişa çêtir im. Ez jî wek wan ew. Navê min Nûra ye, ez xwişka Şehîd Bersiv im. Ji xwe ew ê mezinê malê bû, piçûkaniya wî na nayê bîra min. Ê min bes li gor te dî carê dibêjin Xwişk û birayê me ji me mesir dibêjin dibê digotin yanî. Piçûkanî gelkî jîr bû, jêhatî bû di medresa xwe de. Heta sefa niha medrese xwendibû. Zaroktiya wî li malê bû, ne yanî mal tenê bû, ew jî wek va zaroka li malê bû, li derdora malê karê xwe dikirin. Yanî bêtir digotin cam carê digot digot kes wek wîna sernerm tune bû, bi amero dikir. Yanî digot ca me bê çi wek wê nayê, dayika me ro bê çi wek wê nayê. Ev tişt digotin ew wîna bi xwe yanî dikare bêje barê malê giştikî wî avêtibû ser milê xwe. Em çûk bûn bavê me çû bê yanî bar gişk ket ser milê wî nade. Yanî însankî heya dibêje zane bû, jîr bû. Kêfa wî na digo carê digot digo digo şixul bazneyê zêr e. Mero zanibi çi baş e. Bera qe mero zanibi mero têx destê xwe di kengî lazim bû tê tê derx. Kengî ji te lazim bû tê derx tê bike. Yanî bi rastî xwedî şexsî bû, xwedî hêz bû. Yanî ji ji kar dihat malê em hemlê kom dibûn. Yanî me dika yanî me ro karibê me bi çavkî mezin lê dinerî. Wî jî wî çavê wî çavê henanetê, wî çavê yanî xwe û biratiyê li me dinerî. Digot bera hûn nekêmî tişkî bin, bera qe Yanî tiştik kêmî mala me kêmî xwihê min birayê min bera tiştik kêmî me tune bû. Yanî yanî di ciwaniya xwe de seyîdvan bû derdiket nîçîrê. Nîçîra keroşka ba, a roviya ba, a kevoka ba, çifta wî na heya ana li malê ye. Çifta wî nava xurdoqa bû û li sazê dixist, tembûra wî na jî heye, heya ana tembûra wî jî li mal e. Ew lawikê birê me me navî wî na lê kiribû, îca wî na raştî ye, raştî tembûra wî na. Dibê we navî wî na li min kiriye tembûr a min e. Erê yanî çi kar tê keta ber de nedigo naxweş, kar neditirsan. Carê gotinik wîna jî hebû digo digo şixul şêrek mero ra cê dibirovî. Yanî digo digo şixul ji ber mero direve, mero ji ber nereve. Ji ji berê di hîn di di 82 û heştê siya de Dayika min qal dikir, carê behs dikir digo berê telebe hebûn. Digo bavê we diçû yanî bi rastî belkî ev ev naskirina partiyê jî me di riya dayika xwe de nas kir. Bêtir wêna ji me re behs dikir digo berê telebe hebûn, bavê we bi peya diçû heya Hermêşê xwe, heya Xerabkortê yanî ev gundê hebkî dûrî me. Digo diçûn heya wê dekê digo îşev civîna me heye yanî digo bes ji kesî re nebêjim. Te dî dewlet hebû berê digo ji kesî re nebêjim bera kes pê nizanibe. Go bi dizî bi şev diçû û bi şev dihat digo û di riya jî re nedimeşiyan di çolar diçûn yanî ji bo kes wana bi rê di nebîne. Bêtir yanî tevger me me di vê riyê re nas kir. Piştî wê nayca di 80 de 89 de Şehîd Bersiv heval dihatin yanî dihatin van dera hevalê cebhewî dihatin bes dizî bû dîsa carê bi war derdiket diçû va gund min dê derdora me piştî wê na tevlî kar bû gole got ez ê herim Kar ji me hatin yo xwestin ez ê herim ev kasêtê vîdyo hatine bekerê vîdyo em ê herin li gundê aliyê serê kaniyê wê de em ê bigerînin ji bo em em kurditiyê bi kurda bidin naskirin wilo yanî wilo ji me re digot em biçûk bûn em deh 12 salî bûn yanî tiştê biçûkanî ji bîra me ro narin digot carê wîna qal dikir wilo Me jî me digot, me me carê me jê digot kal malê vêx em ê jî ji xwe re lê binerin. Belavok danîn, dixwendin ji me re. Te dî heval dihatin vê de digeriyan, ew jî bi war digeriya. Yanî di vê riyê re me me nas kir. Piştî wêna yanî teqrîba 4-5 meha li aliyê Serê Kaniyê ma piştî wêna çû aliyê Tilkoçer wê dekê li wê dekê kar jî dikir tedî şifêrê treksê bû. Treksa wî na hebû li wê dekê treks anî malê got wela ez nema ser dişuxilim ez ê herim ez ê herim kar bikim. Yadê jêr got got ma ti tê me tê va zaroka kişa destê min bihêle û bavê we tune yî û tu biçûk î û tê tê here tê me wilo bihêle te dît tu me xwedî dike hûn jî karin xwe bi rê bibin hûn jî va va birê min jî dijî hene ne ne ez tenê me. Di vê riyê me rêxistin nas kir bêtir yanî him di riya yadê re him di riya wîna re yanî me rêxistin nas kir. Piştî wêna çû aliyê Tilkoçerê dîsa teqrîba şeş heft meha ma hat hat malê got wele ku ez ê herim ez ê hem perwerdê. Ey we çayê me jî me digot ka bê perwerde çî çawa ye e. Me got ya dê jê re got ma tê here ku tê tê çilo bike. E got got ez ê herim ez ê vegerim ez ê herim çend meha ez ê vegerim. Çû çû Libnanê perwerdê çû seha serokatî şeş meha li wir ma. Piştî şeş meha ma hat malê. Hat dîsa du meha teqrîba meh û nîvkê du meha wilo li malê ma. Û got wela ez hatime ez ê xatir ji we bixwazim û ez ê herim. Di wê çaxa hat ji perwerdê kîtabik pêr hebû. Kîtabik serokatî pêr hebû. Ew kîtab heya ana li cem min hîna. Digo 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 êgê êgê vê kîtabê bixwîne nas bike wê wê ji kurdîtiya xwe fêm bike. Kîtab jî Xesais el-Munadil Sewrî ve Heyat el-Hizb. Sala notî de derbas bû çû. Di di not û siya de şehîd ket şehadeta wî na bes yanî di neqeba şehadeta wî heya elankirina wî belkî zêdî deh sala jî ma heya têdî di wê demê de zehmetî hebûn astengî hebûn ne wek niha tu bê telefon yan înternet ragihandin wilo ev tişt tune bûn zehmetî hevala dikişand heta Tam tesbît nekirin û şehîd ketiye nikarîbûn îlam bikirina. Yanî li wê dekê jî karê cebhewî dikir. Di di wê fetrê de di mesaj ji me re şandin carkê û hinek sûretê xwe. Sûret jî heta netebiandibûn ew berê Ew ew ê reş bûn. Ewana bê tetbî wilo şandibûn. Te dî got yanî digotin em newêrin sûreta bişînin dizî bûn tişt di di namê xwe ji me re şandibûn. Di wan nama de jî heta di wan namê xwe de yanî hêviya wî bi me xurt bû bilind bû. Di nav şehadeta wî jî ji xwe li gorî gi hevala te jî ji me re gotin li wê dekê karê cebhewî dikir. Di gundkî de ew dorpêç kiribûn. Te dî dewleta Tirk li aliyê Cûdî li Silûpî li wê dekê kar dikir. Di wê demê de ku rojekê ew dorpêç kirin dewleta Tirk. Xwe xwe avêtibûn bîrê. Wî û du hevalê xwe got xwe avêtin bîrê wana jî nikarîbû yanî ew derxistina ji bo êsîr nekevin destê dijmin de. Got dijmin jî ew kevirê derdora bîrê heme bi ser wa de xistibûn yanî bîr bi ser wa de tebiqandibûn. Di wir de ew şehîd xistin. Di 2002 nizanim ya 2001 2002 hevala îlan kir wek merasîmkî resmî me çê nekir. Tedî dewlet hebû wê çaxê birayê min jî li vê dekê dixwendin. Hevala gotin em tedî em merasîmê resmî çêkin. Em tirsin tade li malbatê bê. Yanî tenê yanî wek dibêje. Merasîmkî normal ne yanî tişkî resmî. Heval hatin vê de hazir bûn, heval bi giştî, dost, hemû kesê te dî me nas dike, rêxistinê nas dike hatin hazir bûn wacibê xwe kirin. Ji bo ji bo şehadeta wîna em dibêjin şehadet bi taybet tiştekî pîroz e. Yanî her kes her kes nikare bigihê wê asta şehadetê wê astê em dibêjin heta heta em karibin heta taqet û qeweta me hebe em ê jî li dû vê rêxistinê bin, em ê li dû xeta şehîdê xwe bin, em ê em ê rêxistina xwe biparêzin, em ê ked û xebatê ji bo Vî gelî ji bo va şehîda em xwîna wan erdê nahêlin. Yanî em şopdarê xeta şehîdê xwe ne, em sozdarê xwîna wan e, heta taqeta me hebe em ê jî li dû xeta şehîdê xwe bin û em her û her jî dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Ji aliyê xwe ve hevalê Şehîd Bersiv ku bi hev re karê tevgerê li Rojavayê Kurdistanê dimeşandin û hevalê rêkê bûn, wiha behsa bîranînên wan yên bi hev re kir. Zîwer Elî hevalê Şehîd Xoşnav. Ji xwe destpêka ku naskirin çêbû em li kar me kar dikir, karê treksa bû. Heyanî sala 87 û ket 88 dijî. Naskirina me bêtir çêbû li ser karê rêxistinî. Wê demê jî me baş rêxistin nas nedikir û me nizanîbû hevalek hat wê derbasî vir bû. Hevalê Qadro derbasî vir nebûn, tune bûn. Cêr digotin heval Berekat ew jî bi destê rejîma Sûrî şehîd ket tezîbê. Wê çaxê me heval Xoşnav baş nas kir. Çûnhatina me pir bi hev re çêbû. Lê ewaya di aliyê dixwest ku ji me bêtir bide pêş û da pêş. Hem xwendina wî ji a me bêtir bû hem bêtir jî bû fire difikirî. Di destpêka wê na dijî dema ku me bi hevdûr kar dikin min caran nedî ku Şehîd Bersiv nekeniya. Yanî diştexilî devîna li kem bû. Heyanî sala 88 bêtir ê ku karîbû wilo karek bi hevdûr kiribaya ji Qamişlo heyanî bi Amûdê em dihatin hejmartin. Yanî em pênc heb bûn. Lê di nav me her pênca de ê ku karîbû kar Bida meşandin ew yek jê bû. Carkê hazirîkî ji bo Newrozê hat kirin got stranekê em bêjin. Strana vay pkk rabû. Ê ew jî Newroz jî ne wek anaka bû, Newroz jî bi dizî bûn yan jî yanî rewşekî wê taybet hebû ji aliyê rejîmê ve. Li ba min li malê rûniştî bûn. Pir hewl dan ku em karibin strana vay pkk bêjin, bi me dernediket. Ew wîna digot çawa çêbû, digot lehna wê na digot, digot aha tê wilo bêj, tê wilo bêj, tê wilo bêj. Ê min digot ava xweş nav çima te nabêje? Digot ne ev got tê ser min, megrafon tê ser min ez heyecan dibim. Me bi hev re baş kar kir. Lê wî çaxê karê me jî me bi roj karê xwe dikir ê wek şexsî me dikir û bi şev jî karê rêxistinî bû. Karê me jî erebe miarebe tune bûn hemû paya bûn. Girêdayî me bû ji Girsor heyanî bigihîje Sînor û Qamişlo heyanî bigihîje Xezalîkê. Ev hemû girêdayî vê dekê bûn. Xeta vê xeta me girêdayî Qamişlo bûn. Car caran belavok wî tanî ji me re. Digot hûn ê va bila weka hûn ê bibin heyanî ji Hermreş hûn ê derbas bin heya Girsor û ez ê jî derbas bibim ji Doda bigihîjim heyanî nêzîkî Amûdê. Yanî karê me par dikir. Careke em hev me hûn qut bûn. Dibêjim di di notî de bû dawiya notî bû hat bana malê. Got heval jî wer hîna hûn we xwenê. Min got erê wellahî na me xwe got min got wella li gor got el te narim guhartinik. Cezrî çêbûye, tu giş hatî guhartin. Got ez hatime guhartin lê em di wê heviyê de ne ku hûn jî demê pêş dibên guhartin. Ez derbas dibim welêt. Baş yanî şixul wê şevê li ba me razan. Ew bû û Şehîd Polat Herekol bû. Ew çaxê me jî ez û hevalê Hadî. Li ba me razan teqrîben heyanî saet di do sê bû jî em şiyar bûn, sohbet bû. Bû sibe rabûn çûn. Derbasbûna wê welêt salê not û di notî de bû ez bêjim not bû not û yek bû yan notî de bû dibêjim derbasî welêt bû. Du sala sê sal li welêt ma agahî qut bûbûn. Bo çaxê ji tu agahiyê baş tune bûn ku em karibin têkiliya bi hevdû deyniya rêxistin bê ji val filan deverê tune bûne wana. Heyanî demek baş derbas bû heval pirê piştê nav pir hatin. Heya hevalek hat me got rewşa heval Xoşnav çû derbas bû heya naka me ti agahî jî negirtin. Ew jî heval got soz didim ez ê ser bisekinim. Derbasî welêt bû û vegeriya gotin heval Xoşnav şehîd ketî. Bi rastî tiştekî ku meriv ser rihê hevaltiyê bêje yanî tune yî. Em hatin vê malê wek hevalê wî na însanê welatparêz em derbasî malê bûn heval jî me re bûn. Me resmî elana şehadeta heval kir. Û malbatê jî yanî ew hêz û quwet wa da me bi rastî jî yanî demek baş ser derbas bû heyanî ku elana şehadeta wî nabû. Lê tevilo jî pêşwazîkî xweşik laiq bû bi şehîd Xoşnav. Ê me jî hewl da ku em jî riya şehîdê xwe bişopînin. Heyanaka jî ji wê çaxê heyanaka belkî şehîdê yekê bû ê xetê û ê yekê jî bû ku derbasî welêt bû. Tesîra wî na di civakê de hebû ji ber ku însanekî pir henûn bû. Malbat giştî henûn e. Ew jî yek ji vê malbatê bû, pir henûn bûn. Heyanaka jî em jî li ser xeta Şehîd Xoşnav hemû şehîda dimeşin. Ji ber wêna jî anaka em jî bûn malbatê şehîda û zarokê me jî anaka di nava tevgerê de ne. Ê Gulçiyê yî, berê ew tenê bûn, nihaka bûn, di xeta wîna de bûn deh şehîd. Bi seda hevalî wî çêbûne, di nava tevgerê de ne, cî digirin, malbata wîna jî rolek baş di nav me de dilîzin. Yanî dawî de jî yanî tiştê ku em bixwazin bêjin ji bo şehîdê xwe em xeta wan em ê bişopînin. Heya dawî tiştê ku ji me bê jî em ê li ber xwe bidin. Guhdarên hêja û delal bi vî rengî em digihîjin dawiya xeleka xwe ji bernameya Tîrêjên Azadiyê. Em spasiya malbat û hevalê Şehîd Bersiv li ser van parvekirina dikin. Spas we temaşe û guhdar kir. Heya xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.